Niha di rojê vê dawî de yanî yanî 15 roj bûn Kobanî di embargeke hane gelekî giran yanî çemberê Kobanî him di alî başûr de rojhilat û rojava û him di bakur de jî di wê çemberê de yanî ji wê jî yanî gelek zor û zehmetî derketin. Tiştê ku bi hundirî bajarê Kobanî gê zaten hemî hatin qutkirin. Lê tiştê herî pêwîst niha di vê derkê de Ew meseleyê derman e û şîrî zarokan. Taybet jî yanî şîrî zarokan. Niha li vê derkê yanî Kobanê belkî hemû yanî ew tiştê ê ku ji bo şîrî zarokan yê gerek e tu lê bigerî tu nabînî. Ji wê jî bi zûtir yanî gerek em riyake yanî kerîdoreke mirovayî ew di aliyê me de jî yanî em jî karin vî tiştî bikin ku derbasî cem me bibe ji bo ku va tiştane em zûtir ji bo zarokê xwe ku perîşan nebin yanî va zarokan jî Ji xencî şîr yanî ne wek kesê hane mezin in ê ku xwarinê û vexwarinê yanî bixwin, pêwîstiya wan bi şîr heye. Eger ev şîra jî yanî negê wana, rewşa zarokê me li derkê gelekî di rewşekî xerab de ye.